Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo bi hemahengiya li gel kampanya Zagros rêyên bajêr qîr dike. Di projeyê de du grûp kar dikin ku yek jê li ser rêyên Siyahî û ya din jî li gel Mizgefta Elbeşîr a li taxa Erbewiyê ye. Ev proje yek ji rêzeprojeyên Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo yên îsal e. Armancê jî ew e ku kolanên bajêr bêne çeksazkirin û qezayên trafîkî kêm bin. Endamê beşa teknîkî ya projeyê Ebdulselam Îbrahîm Elî diyar kir ku bi qasî 13,000 metreka pireyên bajêr hatine qîrkirin. حاليا عم نشتغل بتزفيت شوارع. Niha em li ser qîrkirina rê û kolanên bajarê Qamişlo kar dikin. Qonaxa yekemîn a qîrkirinê, paqijkirina rêyan, ji bo amadekirina wan ji qîrkirinê re bû. Piştre me madeya MC Zero li kolanên ku dê bihata qîrkirin belav kir. Madeya MC Zero divê 24 saet di ser ve herin da ku qîr bê li ser. Piştî derbasbûna 24 saetan me dest bi qonaxa qîrkirinê kir. Heta niha me bi qasî 13,000 metrekap rêyên bajarê Qamişlo qîr kirine. Wê derdora 33,300 metrekap seranserî rêyên bajêr werin qîrkirin. المجموع الكلي للكشف التقديري 33300.